Belê hevalno, roj baş ji we re. Çawa ne? Înşallah hûn baş bin tete. Ez ê îro sirkê sever çêkim. Em dibêjinê severê girs. Severê gire. Gelekî jî gire em weke li vê birincê ye. Em dê seroka. Em çawa çê dikin hevalno? Pîvazeke hişk. Pîvazeke hişk. Ez ê di îso daxime nav de. Hesabê bacaneke mezin yanî bacaneke sor. Yek û qeteke weke bacaneke mezin bes e. Hevalno ez ê agirê xwe pêxim. Ez ê kevçikek rûn ximê de. Û ez ê weke sê çar kevçiya zeytê ximê de. Ez ê sê çar kevçiya zeyta dijî ximê de. Yek ya zeytûna ye, yek ya diya. Heval wextê ku ava goşt hebe bi ava goşt jî em karin bixine ber. Wextê nebe jî çê dibe yanî temayê xweş dibe. Ji ber ku pîvaz dikirine nav de. Ez ji bo wilo hemû ka tevlî hev dû dikim ez dê ji bo wilo tema wan xweş be. Pîvazê xwe divan em gelekî hûr nakin. Beno pîvazê min hîkî hatin qelandin. Zên ha îsotê tejik min nade. Yanî ne gelekî hûr. Pîvaz jî û îsot jî. Ew jî hatine qelandin. Bacana xwe bikirine. Ben özü beceni kullanması. Heta ku becanên çê bibin ez ê serkê xwe serokê şom. Heval min bese me ev qalandina. Me serkê severê xwe şiştiye. Şişt. Ez ê niha dermanê germ ez ê ximê di dermanê sor ya îsota yanî bîbera sor. Ew li gorî xwe kêfa we ji re werê ne wê û ne wê gorê xinê. Ez ê tirçîk nehna ximê de. Heta kevçî û nîv nehna ji danayê xweş dikê. Ez ê xweya xwe jî deynim. Yanî weka severê ne hewceyê gogekî zêde bê meqelêne. Sever çiqa were qelandin tamayê xweş dibe ema ev xem nake. Bes e hevqasî bixwere. Ez ê niha ava xwe ximê de ava wê ev severê girs avê girkî dihilêne. Ji sever bêhtir avê dibixwe. Ez ê zerikek pîvayî serkê sever bû. Ez ê sê zerik av deynim. Ava kelangê. Sê zerka ez ê bikim. Wextê ku pelî dîse ez ê meyzênim. Wextê ku wilo hişkbûnî pê re hebe ez ê hinkekî av nedî lê zêde kim. Ji ber ku ev sirkê sever Gelekî xwe li ber kelê digire, qewîn e û hişk jî ême şexsê me keyfa me jêr nayê. Em em hinkî dikelênin, em baş dikelênin. Wisa nerm dibe yanî. Em piş serkê hişk nakin. Ez ê agirê xwe kêm kim. Xelka qefûr me devê de. Yanî weke 15 deqa ancaq çêbibê. Verno ev 15 deqa temam bûn. Ez ê girim. Çêbû. Ama serê kêlîkekî yanî min lef dixist. Ev hinkî tavê ji binî jî xwê gotî bixdar hemênê. Wê kevçî xwe li binî wê xist ji bo ku ew rûnê wê derkeve yanî lê belav bû. Zaf xweşik çêbû hevalê. Sebareke gelekî xweşik çêbû. Tamayê jî pir xweş e yanî ber ku tim seber tenê çênabe. Carna ev carna ew carna sade jî ez çêdikim. Ez ber tişta naxime nav de sada ez çêdikim wilo spî. Belê heval me ûn em dem tê ji bîr nekin ez dixwazim bo qenala min hinkî xurt bibe û rastî keke me heye heval no em hinkî li hevdu xwedî naderkevin yanî ne tiştekî zehmet e tu lê dimeyzênê tu karê şîrovekekî bikî yanî tu tiştekî wê destê ser te sax bê dayê ya da ev xwarinê îro ê berê heval no ev jî xwarina ku tim dayika min çêdikir. Bi rastî ev xwarina ku ez çê dikim jî hemî ê dayika min ê wî zemanî. Min xwarin çê nedikir jî lê belê wextê ku çê dikir min tim lê dimeyzand. Wilo çi çê kiribane min gelkî meraq dikir. Min dimeyzand ez jî hîn bûm. Xwarinê berê ez pir jê hez dikim. Yanî hem bi lezet in hem proteîna wê yanî ji aliyê tenduristiyê ve ji Pir baş in. Yani ne wek xwarinê niha ku tu dirabî hemî tiştê hazir di pakêta de tu çêtênî ji dikana û tu tênê tu dikê nav nan de û tu dixwê yanî ew tişt hinkî ne baş in. Ev xwarinê malê wextê ku mere çê bikê tehdê bi wan re bikînî hem paqijtir hem xweştir tehma wan jî pir xweş e. Û dixwazim ku ev xwarinê me berê jî hemî winda nebin yanî. Ev dayikê mezin herin bi rastî ciwan zehmet e zêqî dakim va xwarinan çêbikin. Her çiqa ti xwarina rehet jî nîne hemî emek jê re divê. Û bimîne di xweşiyê de û malî ava roj baş.